û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike her wiha jî li me guhdarî dike. Bi hêviya ku kêliyên û her çaxê we tim û dayîm bi kêf bin ta ku rojên we jî bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Ji xwe dubare em borine bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Xeleka me vê heftiyanê jî ew bi xwe li gundê Rişêdiyê ye. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne, bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin, him jî em behsa jiyana wê bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehla û sehlen. Çawa ye rewşa te çi ye? Elhemdulillah hûn sax bin. Sax bin. Ka ji min re bêj navê te ti keça kê ye? Navê min Gulçîn. Serçava. Sax be. Navê te jî pir xweş e. Kê ev navê xweş lo li te kiribû? Qey nesîbê min di wexta min de. Bes xweş e navê te. Yanî xerîb e. Ê wexta min de, wexta ez wek vê keçikê bûm. Rehma Xwedê li mirê we bavê me çûn bisecilînin. Belê. Aha. Ê ew ê secilînin wê çeqê ereb bûn kurmanc me tune bûn. Ha. Got min kir û nekir Gulçîn nesecilandin. Îca çi secilandin? Îca werda secilandin. Werda. Ha. Her du xweş in. Bes navê Gulçîn xweş Bes me navê xwe nequlpandin ha. Bes di nifûsê de bû werda. Belê rast e. Di dema berê de yadê çima meselen navê kurdî qebûl nedikirin? Ê yadê qey niza wê çax wilo bû. Ji ber ew li vir bûn. Erê walla. Wekî ereb xwe girtin mesela gerek giş navê wan li ser wan bi. Giş ew bû. Belê. E. Uca got çi wexta tecîlê got min gulçî nasecilîne. Belê. Ê bavê min rehma Xwedê li we bi û li wê bû miriyê we bi. Got law binibê hûn ê çi bisecilîn. Got nisemî hewerde. Nisemî hewerde hetêne hewerde. Walla e. Yadê can haj min behsa jiyana xwe bik. Îca heya hedê me bîr bir em bûn qîz em bûn xwediyê kar. Uca pez hebû pez bidoşin. Bidoşin û şîr germ bikin û dew bikilên û rûn bihilînin. Û meşka sebxa çêkin û tevî eyar e. A sebxa çêkin û ca em sebiq bikin û em pê dew bikilên. Û pê der heyanê ku îca me beş em mezin bûn. Em mezin bûn îcarê qirs bûn û pêrî bûn û li vîna girêdin di wexta me de. Sîtil wê pezek şerjê kirana sîtil wê çaxê wela mezin hebûn giştî sifir bûn. Ucarê wê çaxê wê wî pezî giştî agir û agir û agir ber wê tixanê. Heta dibû qelî. Dibû qelî ji heya bicemidiya me li rê têxista firaxekê qapax bû digot kûz. Kûz nemane. Ew bi xwe çi ye yanî tiştekî hûn dixin hundirê wê de ya çawa ew çi ye? Erê kûz e. Wek qehpik bû. Erê. Îcad kir hundirê wê. Û bin lê paçik lê girê da. Belê. Heya xelas baya. Ê we ji bo çi weya hanê dixistina? Ew çaxeya wilo bû yanî mûna zivtanê bû. A. Mûna zivtanê bû. Ê piştî wê dema dibû zivistanî we çawa çêdikir? Ew qelî ne? Ew qelî ye. Ew ji bo zivtanê ye. Ê ma heya de zivtan xelas bû ew jî dixelas dibû. Erê. Bêvan pir bû qîza min ew niha bûn. Belê. Şev bi ro bêvan hebûn. Yadî niha dema mêvanê we dihatin we çi herî bêtir firavîn ji wan re hazir dikir? Giş pez bû. Giş debîh bûn. A, giş pez bû, giş debîh bûn. Îcar çilo dixwestin me nê wilo çêkir. Belê. A. Li gorî wan jî çê dikir firavîn? E. E. Îcar çi raya te bû em li berriyê bû pezê me hebû. Belê. Û bêvanê me hatin. Xwedê wekî bi saet 12 şevê me hevîr kir manê sêlê xistiye. 12 şevê. 12 şevê. Ji bona roja dinyayê te. Na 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 cê xwe wê bixwin. 12 şevê. Û wê ew xwarin bixwarana. Erê. Ew berxwe şetê kir kavanî pê biliya min jî nan lê xist. Heya min lê xist saet bû du du siye. Ew bêvanê wê çaxê Ne siûr bû jî. Wala siûr ba min. Rojî ba min kuta siûr e. Ha ev çax. Eh. Xwedê weke eyn saet 12. Teşteke vîr kirî û min anê sêlê lê xistiyê û wan jî xwarin hazir kiriyê. Eh, ev yanî bêvan e. Mêvanê ê dawiya şevê. Ka çi mêvan bûn yadê? Yadê ew çaxana wilo heşê û beht bû. Beht walla nexweş bû lê. Belê mêvan jî tevî ku zanîbûn kar pir Erê. Mêvan pir dihatin bes xweşbûnek wê jî hebû ne? Mêvan pir dihatin hundir tim tije bû bes ez ewidî bûm. Erê. Sebra min lê dihat. Û gi mêvan nedihat roja te çawa derbas? Heram bi. Wala nexweş bû. Eh. Erê. Îca ana hundir li min vala bûyî. Belê. Xwe dîsa jî derdora te maşallah tije ye, cîranê te Îro bi xêra te hatin. Na na walla vaya jî cîrana min û qîza min û ev jî bûka min e. Em cîranê hev in. Xwedê wan ji te bihêle. Xwedê Teala starê bi Xwedê. Erê wele elhamdulillah. Û bi Xwedê qîza min mereza pir bû, kar pir bû. Ew gişî. Niha di nava karê xwe de we xaniyê xwe jî bi destê xwe lê nedikir. Na ê min wexta min. Negihayê di xanî lê. Berê digihan. Bes emal hebûn. Digo tê Asûrî. Wextê ew çax Asûrî bû kelpî jî dibirrîn, xanî lê dikirin, dicehizandin û carê wek şixulekî wek kulînek me ji xwe re çêkira. Ana ev yan man tune bû. Kulîn bû kelpî ji me nê bidine hewlo daniya. Darê xwe daniya ser. Wija kulîn hirî me giş dikirin li vîn. Walla heya ber ser derê destê min re nedigihayê. Îca ana ji mer dibên ev kulîna bela sebeb ji bêeqilî we çêkiriye. Niha giş bûne sifinc û tiştê rehetiyê dige. He. Wija betanî û sifinc in û rajnê deyn û rajnê hilîn. Kulîna te hîn heye yan na? Na kulîna min çi? He. Nizam bêje saetan xweş bi nexweş bi. Na wala nexweş bi. Çima? Teaba min bû di wexta min de bû û ana wexta min tune. Rast e. Tiştek li wexta min tune. Belê niha tu çiqasî li kulîna xwe baldar bû tu lê miqate bû. Tu çiqasî jê hez dikir? Pir. Erê. Pir. Hek 20 roja min ew kulîn dananiya ya min ji xwe digot ew ka nayê bîra min daniyê. Belê. Ew 15 20 bedil li vî û doşekê li ê hirî amar bû me re dagir û dagir û dagir. Uca min giş da tanî û min giş hilkişand. Uca seleme jî tune bû. Qet ser çi derdiket? Wallah la bi teneka û ser tişta kursî tune bû ne xuda ez dibêjim ne bi sileme hebûn. Hema te'b pir bû. Te'b pir bû, te'b pir bû. Ya dê ca niha tiştê çandiniyê û ev jî te nekiriye. Ez bêjim di aliyê bexçe tu ji xwe re çêke, tu dar biçîne, tu Ew tişta wexta çêke. ez ev deqa ez pê diştexilim bexçe tune bûn. Encem tu kesî tune bûn ha. Erbane bûn û digerandin û me res xwe ji erbana dikirî. Erê. Yani te bi xwe bi xwe ez bêjim te di hewşa xwe de tişkî çênekir. Ew çax ne a. Belê. Na na. Tişkî wê te çênekir. Li vir min çêkir. Eh piştî li vê derê min çêkir. Belê. Ê ew jî ana way ha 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 xwe giş van çoga mir dikir. Belê. Ê ana wa giş pincar û stirîn û ez nema karim. Belê. Belê niha ji dema ku ez bêjim destpêka tu zewicî tu çend salî bû? 25 sal. Oh te ciwantiya xwe giş kiriye. Eh 25 sal bû. Belê. Eh. Diyar e te ciwantiya xwe jî di nav kar kirî ne wilo yanî dema tu ciwan bû jî te gelek kar dikir. Erê erê. Eynî di wî emrî de ez koçer bûm û akevanî û rûn û qirşê berriyê wana giş ez bûm. Belê. Kê herî bêtir hûn diçûn berriyê, hûn diçûn mesela ez bêjim we pezê xwe ev dikir. Em û gundiyê xwe bûn. Ev ne mala bavê min, mala bavê min Qirbeqeraç e. Erê, tu li vir mizewac e. Eh. Belê. Aca em û gundiyê xwe bûn. Eh. Xwe minî di binya min re qirş baniyana ê min nikevte kevantê berda. Belê. Kevantê zehmet bû, pir bû. Hema di saetek, saet û nêw min ê bes bidota. Belê. Ê sîtil tize şîr bû wê zilama ji me re baniya li ser tifkê daniya. Uca agir bik. Walla heya kela şîr bihata îca zilama ji ber deynin. Ev wexta min giş roj bihart. Îca niha li ser xwe diesifim ez nikarim hava darkê min. Aha ya ez rabim. Ji ber taba ki te dîtiye, te pir tişt jî kir, te gelek kar kir. Va çoga kir û kir û kir û kir di heqê me de yê. Walla di heqê me de. Silamtiya xêrê bi ji bona te. Şala rojê te gişlo bi kêfî bin. Tu sax bi, stara Xwedê te wa tu jî wilo tim bi kêf bi û tim wecî te İnşallah, inşallah hûn sax bin Rabbî, hûn sax bin. Ya dê niha ji min behsa xwe û yabo bik. Te çawa yabo dî? Te çawa hat vî gundî? Wallah law nesîb ji Xwedê ye. Belê. Ha ha. Yek ji vê derê jinek revand û hat mala xalê min muxtarê gund bûn. Çûn cem wan. Û car cem me jî çûn dihatin. Belê. Ha ha. Cem me çûn dihatin carke min dî ew ê jinik revandibû hat mala me. Hat bavê min ne li mal bû. Ji birayê min ê mezin re got, got bihêlin ji texaliyê heya bavê me neyê. Çûbû beled. E. Û ji heya hat jêr got û ev qasid çû har çû hat û Xwedê nesîb kir. Belê. A nesîbê min î reşîdî ev bû. Ne xweş bû nesîbê te, tu pê qayîl nebû. Elhemdullah, elhemdullah, elhemdullah. Xuyanê bûn. De'w û doz pê safî dibûn. Na elhemdulillah ez lê ne poşiman bûm. We ji hev hez dikir, we zarokê xwe anî, we wan bi hev re mezin kir. Erê welleh. Exlaqê wî xweş bû. Yanî li mal ve nedihewiya. Ev ê bi ser dawekê, ev ê bi ser dawekê. Wilo ev tiştana aydê wî bû. Belê. Ya dê niha ev xizêma di pozê te de. Çîrokek wê heye ya na te wilo modêl ji xwe re danîbû? Na. Ez wek kê bûm? Emrê te çi welê? Ayn di emrê vê ya de. Bavê min çû hecê û yek ji min ev ji min re anî. Îca teqm anî wê çaxê çêk qedîfe hebû li hecê hebû. Û evaya aniyê. Êva emrê min bû 70 sal ev xizê min winda nebû tê de hatî. Belê. Yanî hîna di wê çaxa hanê de. Ebed. Erê welleh. Ti carî meselen nakeve yan ti dernaxe. Na dare tayê. Belê. Qulp qulpî û tatê dey lê digerînim. Û emrê vê ava bû 6 sal, 70 sal. İnşallah emrê hîn wekî din jî tê. Na lê. Belê belê xweşikir rûyê. Bê Xwedê ji te razî bê. Bê Xwedê sihetê ji te rê tu nekev ber desta. İnşallah inşallah. Vê ji xaltîka xwe re bêj. İnşallah tim û daîm ji te re dua bikim. Amîn Rebbî erê welleh. Xwe bimîne û tim rûyê te jî lo bikem be. Ez sax bi Rebbî elhemdulillah. Naca ji min behsa kila çavê xwe bike. Ê kila çavê min me bîr bir e. Me bîr bir diyê me, xaltîkê me, der û cîranê me kildan hewlo dirûtin ca û hingî dirûtin xwe hûr dir nirsin kil tê diherin. Û çî kir heya me bîr bir em jî wilo mezin bûn û ca me jî kir çavê xwe. Di wî emrê ku min nuh bîr birî û heya ev kil çavê min de ye. Yanî hîj a wê çaxê ye. Ina ji min xwe min li Amûdê bû. Xwe min li Amûdê bû ji min diçand. Erê. Îca hîn ew e. Ê çima na. Îca. Xwe te ji te re bihêl înşallah tim û daîm ji te re bişîne. Sax bi Rebbî tu sax bi. Îca di hewin de me dihêra hûr dikir heya gihew çav girs nedibû. Belê. Îca me. Niha ez ti deq li ser wê te nabînim. Li ser destê te jî tiştek tune ye. Ecêb e te xwe nedeqandiye. Ewa ya ruhê min jê diçû. Welleh baba. Ew tişkî nexweş e. Sebra min lê Tiştekî me re nizanim. Ew dibêjin tiştek xweşikbûn e. Belê belê welleh wilo. Van dera wilo. Belê. Ewa ya sebra min li deqa nehat. E e hemû derî wan. Dayika yekem ez bawer im ez dibînim deq nedeq kirî. Wexta min deq bû ha. Belê. Hebûn. Xwedê ser bim qirkê wan sîngê wan pê di ber ra dan ha wilo vir danîn ha wilo xet çê dikirin. Sebran wan deqa nehat. Te baş kir te qenc û xweş kir. Erê welleh. Tiştê xweş ev e. Îca wê çaxê digo mela wê çaxê ha digo yê Xwedê Teala di derziya cehennemê di wer rakir. Yanî ew ciyê deqandî wê bi derziyê. Eh digo guneh e paye yanî fexr e mela wê çaxê wilo digo. Erê. Eh. Niha dîca dawî dijmir tişkî bêj, daxwazek te hebe ya tu bixwaz tişkî bêjî te tiştekî ji bîr kiribe, şîretek te ji bona me hebe. Sax bi Rebbî şîreta me hûn baş be û heşê we ji pîsîtiyê û exlaqê we xweş be. Exlaqê xwe cunetî ye. Exlaqê xweş xweş e ha. E. Û heşê hezire vê rûniştî giştik hinek edxem in. Zikreş in, roşal mero dikin. Ê ew ne Xwedê ji wan ne ebda ji wan hez kir qeyza min. Pîsî pîs e. E û başî Xwedê ji başî hez kirî. E. Û ser çavê me hatine. Wala dîtina te xweş bû. Him jî kenê te jî rastî ez bêjim. Pir xweşik e. İnşallah tim û daîm ev kenê te hanê. Xwedê Rebbî we bistirîne û Xwedê tim werhilîne û tim hûn li başa rast bên inşallah. Sax be ya dê saeta te xweş be. Ya ehle û sehlen, ser çavê min, Xwedê ber re be. Dayikên hêja û delal li gel dayika me di vê heftihanê de jî xeleka me ji jiyana dayikê jî bi dawî dibe. Me pir tişt jî ji dayika xwe nas kir. Him jî di nava jiyana xwe de jî pir tişt jî anî ziman û tevgeriya. Ji bona we jî dibêjin hûn her şad bin.